مرحبا گودارین پودکست آزادیا ولات ام وی هفته جی مجارو ناوارو که جدال پیش بری ونه دیزانین کو هفته مل پشت خوشتی و لگلک باجارین کردستان و ترکیه ین وکی وان آمد مرسین و استانبول و هر وکی دنه گلک میتینگین آزادی هاتن درخستن ev میتینگی کو de çerçeve azadiya fiziki yajbo rebere gelek Kürt Abdullah Öcalan pek hati Emeji îro di çerçeveya mitingên azadiyê yê ku li gelek bajaran hatiye darxistin bi hevseroka Dem Partî ya Wanê hevala xwe Gilşan Kurt re em ê li ser peyama ku ji mîtînga derketî em ê biaxivin. Hevala Gilşan dibêjin tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Spas em jî silav rezet xwe serida bo postkesê xebatkarên postkesê dişînin kedo emekê we saxtin em dibêjin. Gelek spas û malî jî ava niha wisa di çerçeveya wekî destpêkê de destpêka wê de jî mihinekî balkişan deserê ku bi rastî jî me heftiyeke wisa ku li gelek bajaran ji Mêrsînê heta Stenbolê û heta Wanê û Amedê li van de vera mîtingê girseyî hatin darxistin û me dît ku di mîtingên ji bo azadiya fîzîkî ya rêberê gelê Kurd hatin darxistin de ji zaroka heta mezinan û jinan ku pêşengtiya van mîtinga kirî me dît ku bi awayekî berfireh girseyî tevlî mîtingan bûn. Dema ku mirov wekî ji bo destpêkê tibarî bikişîne ser mîtingan ji Wanê em dest pê bikin. Li Wanê kar û xebateke çawa hate kirin ya ji bo mîtingê û pişt re peyama ku hem li Wanê hem li bajarê de derketî çi bû. Yani ve ina zaman hüncü zanın yani em pêvajoyekî dîrokî da derbas dibin sal nî ve hegiş bîst heftê Sibatê heta îro rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan bangavaziya aşîtî civaka demokratîk kir yani ve arda her daim xebatên me hemî qadan da meşin ew mîtingên bo fiziki azadiya rêberê gelê Kurd çar bajara da hate derxistin bîst heştê Van, Mersin, Amed, İstanbul Van, Mersin bîst heftê Xiziranê de em mîtingiyane derketin. Yani Vanê em bêjin serida Van teybet bo pêvajoyê hem bo pêvajoyê hem jî bo azadiya rêberê gelê Kurd fiziki azad bibe hemî qadan da yani pêvajoyê xweyî derketin tabii ki serida gelê Vanê tevahî gelê Kurd Tirk tevahî ev bersive hilgirte sermilê xwe qadan da xebatên xwe me meşandin. Yani berî mîtingê em bêjin hemî qadan da me xebatên mîtingê serida amadekirina komiteyê ya tertip komitesi hem navçetme heta gundan van tevahî berî mîtingê kolan gund mehelle me xebatê xwe kirin tabii ki mîtinga Wanê mîtinga serhedê bî ve alıda her bajarên serhedê jî eyn vê holê da xebatê xwe meşandin. Armanca vê mîtinga me tabii ki serida vê pêvajoyê da muhatabê vê pêvajoyê hereke yani sereke rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan e gereke hemî qadan da hemî aliyan da bo vê pêvajoyê bo tendüstriya vê pêvajoyê gereke rêberê gelê Kurd sereke fiziki azad bibitin sereke şert û mercê yani vê pêvajoyê gereke muhatabê pêvajoyê mîmarê pêvajoyê Birêz Öcalan dem û dest fiziki azad bitin. Armanca van mîtingane jî bo azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan dem û dest aliyê hukukî aliyê zagonî da statûya û bête holê görey vê pêvajoyê da hemî aliyan da hevdîtinê bikete fiziki azad bitin bo armanca vê aşîtiyê gereke yani hereke em bêjin Birêz Öcalan azad bitin. Armanca vê mîtingê jî ew bî yani hemî qadan da ne tu nêwanê her çar bajaran da gel heleqîne qadan milyonan gel
bo ve pêvajoyê serê bo azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan dengê xwe bilind kir bo aşîtiyê, bo veteviyê, bo demokrasiyê ku dem û dest Birêz Öcalan azad bitin. Teybet jî hatina gel ve mîtingê tevlîbîna gel ve mîtingê armanca ve mîtingê ev bî me bawer e yani dem û dest devlet jî ew çerçeve yasa kök yasa bêjin vê yasayê da serê da ya sereke em bêjin azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan fîzîkî azadiya wî ye dengê gelî jî qada mîtinga da jî bo azadiya rêberê gelê Kurd Peyama derketî jî ev nakî bu devî da. Peyama mîtinga da derketî serê da gel bo vê pêvajoyê, bo vê tendûstriya pêvajoyê mîmarê vê pêvajoyê rêberê gelê Kurd gereke azad bitin, gehte azadiya fîzîkî ve alî da hemî qadan da serê da jin, civan gelê Kurd tevahî dengê xwe bilind kirin bo aşîtiyekî rûmet, bo azadiyê weteviyê, bo demokrasiyê. Hevalê wîşin niha bi rastî jî dema ku mirov berê xwe didiyê de li Wanê em bêjin wekî herêma Serhedê, li aliyê Amedê wekî em bêjin aliyê herêma Botanê û aliyê Tolûdanê tevî di nav de. Em bêjin herin aliyê Mêrsîn û Stenbolê. Di çerçoveya wan xetê ku em bêjin mîting lê hatî kirin de em me dît ku tevxwe jî balkişanda serê ku milyonan bi hazaran kes tevlî vê mîtingê bûn û ji qadan ji her çar aliyên ku mîting pêk hatî jî hem di dema konseran de hem jî dema axaftinê ku dihatin kirin de peyamê hatin dayîn de jî me dît ku tenê daxwaziyekê di aliyekê de derkeve ku daxwaziyeke ji bo azadiyekî dixwazin ji bo statûyeke Kurda peyameke bi vî rengî derkeve holê di van şert û mercê îroyê heyî de di pêvajoyê ku em bêjin 27 Sbatê dest pê kiriye hete îro ev daxwaza civakê daxwaza civaka gelê Kurd niha mirov dikare bêje yani li gorî ew qanûnekê werin derkevin yê bigihêjî armanca xwe an jî di şert û mercekî niha çawe de ye pêvajo niha hatiye de asteke çawe de sekiniye. Yani wejî anî ziman armanca gel serê da aşîtiyekî azadiyekî rûmet ama sereke gereke heku aşîtî bête holê aşîtî bête civakê gereke serê da azadiya rêberê gelê Kurd ya fîzîkî hem aliyê hukûqê hem aliyê zagonî statûya wê gereke dem û dest pê biketin. Yani 27 Sbatê 2025 heta nehe pêvajoyekî dîrokî da em derbas bin. Ev pêvajoya piskirêka çareserkirina Kurd aliyê siyasetê, aliyê siyaseta demokratîk demokrasiyê ve teviyê pir girîng e. Em berê xwe denê pêvajoya heta îro yani hem rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan hem PKK gavên şêmber havetin yani gavên dîrokî havetin serê da PKK feskirina PKK çeksotina PKK işterek nüdana berxwe aliyê çekê da aliyê wadî da xwe guhorande siyaseta demokratîk yani ew gavên şêmber tevgera azad PKK rêberê gelê Kurd havetin ama me xabin em berê xwe denê desthilatdar devlet görey vê pêvajoyê görey vê gava hêj gavên şêmber nehavetîne ve alı da tabii ki ev meclisa hatî avakirin bo çareserkirina piskirêka Kurd ev komisyona meclisê de hatî avakirin em qîmet eddenî helale gel rêberê gelê Kurd Öcalan hevdîtin kirin ve alı da kıymetliye ama gereke desthilatdar dem dest görey vê pêvajoyê riha vê pêvajoyê görey gotinên gel gavên şêmber gavên cesur bêjin ya yani cüret şêmber werî derkeve yani gavên cüret pavetin
Yani varlı da hem mitinga hem navcıvake da denge gel, gotunen gel, hasteken gel, varlı da seri da aşitiyeki rumet, ev aşitiyeci sereke evadiya ve aşitiyeci, Armanca ve aşitiyeci gereke revere gelle Kurt Brez Öcalan hemi aliyada gehte fiziki azadiya xwe eveci tabii ki seri da hem bo pêvajoyê, bo çona pêvajoyê mesela devlet teslilatlar heme aliyada hevdîtinê xwe diketin ama mixabin rêberê gelê Kurt Brez Öcalan ve perspektife ve mimare ve pevajoye, mimare ve perspektife hevditine gel revere gel Kurt naytekirin hiç 27 sale tecrite giran ser revere gel Kurtane hiç neheci tecrit berdevam dike valıda demüdes gereke gel herkese ki diasporaya bigire her çar parça Kurdistan'a bigire Roçlatan abim bigire gel Niviskara gel Rojnamegera gel herkese ki STK gel Dayika gel Jina gel herkese ki gereke hevditin betekirin gereke ev perspektifa aşitiye hemi aliyanda bu herkese ki bejitin yani ve alıda mekhabın hiç tercih berdevame yani gereke demüdes azadiya fiziki revere gelle Kurt statüya revere gelle Kurt aliye hukuki zagoni bete hole görevi beli yani Armanca gel va mitingaji eveye yani hasteka gel eveye bu jiyaneki demokratik, bu jiyaneki vetev, bu jiyaneki rumet, bu aşitiyeki rumet serida ya sereke eveye ku revere gelle Kurt fiziki azat bebe emve bejin yani İro ke embere haddeni ev perspektifa revere gelle Kurt reyası emin danayı ber gelle Kurt ne tünne ev aşitiye ya gelle Kurde ya gelle bindes tevahiyeye gava aşitiye ki Bakure Kurdistan'ı çebitin Roşlatan avin tevahi aşitite çebitin valı da sereke ev perspektifa revere gelle Kurt reyası emin aliye siyaseta demokratik aliye demokrasiye ve teviye bu hemi gellan rızgar kirine ve alıda stat sale devlet ev yekperesti mijara yekperesti edi ev zihniyeta devleti gereke edi ev zihniyeti değişketin stat sale ev zihniyet çi aliyada sernek hetiye yani hem aliye aboriye hem aliye psikereken iroke Türkiye'de binge haveda ne çare serkirina psikereka kurde iroke heku beşoli hebetin abori peşketi bitin xezani hebetin heku heme aliyada jintene katil kirin ekoloji tetakır kirin yani ev psikirekin binge have ne çareser kirina psikireka kurde yani gereke demüdes ev çerçeve yasa kök yasa bete meclise derkevetin çünkü ev hukuk ev zagon gereke herkese xwenav ve zagonê da bibînetin serê da jin nav ve zagona nû da hebitin civan hebin gel tevahî baweriya we nasnama we zimanê we çi bitin bila bibitin gereke herkese ve yasayê da ve hukukê da hebitin xwe bibînetin hak hukuk bu herkese ki hebitin yani gava siyaseta demokratik
hate hole ve alida komareki demokratik jitebete hole yani hemi kadanda gel aliye demokrasiye, aliye ve teviye, aliye hevpariye yani jiyaneki demokratik debete avakirin gerek eden dest ev kök yasa, ev çerçeve yasa, aliye hukuki, aliye zabone da meclise da derbas bibitin Armanca gel, Armanca van mitinga tevahi bu aşitiyeki Rume sereke serida revere gelle Kürt biraz öcalan azat bitin denge gel gotinen gel kaden mitinga da milyona ve alıda derket Armanca mitinge gotina mitinge denge gelli ve alıda azadiya revere gelle Kürt demüdes bete holi statüyavı ya fiziki azad bunavı hem aliye hukuki hem aliye zagoni çevitin. بله هوال گوشن وسا بر به او کی بجیم ده چپر به داویا پودکست خو بجی چن اما از دخوازم نه کی بحثا عالیه کود میتینگان ده او دنگه دید پیشنگتیا جنان ده جی هم مجلس جنان یا دمه هم جی تبگرا جنین آزاد پیشنگتیا و ده جی میتینگ هاتن دار خستن و جنان پیشنگتیا به پیواجوی جی دکید وی عالی ده دخوازا جنان یا کوج قادم میتینگا درکتی مروف سرویا کاری بجی چی گلو دید اجبر کو جن بصالة ده هر قضاء هيدا ام بيجن جبوي في بيفاجويا كوري او كنا جي برخدانا كردايا كل ام بيجن بالصالة بدهان صالة بردوان دكي جن ام تشاود بينن كو وكي رولك سركه ده جه خود دغري ام يرود بينن ده في بيفاجويا اشتي ده جديسا في جن في باري دغري سرپشتا خو ده بيجن ام جي او كاوي ام شريكي في بيفاجوينا ده غير سلوكاتي هبيد منالده ويدمه ام زانن کو ام پی پشتراستن و پیواجوی جبوی حمو جبوی پیشروج حمو جنین هیه جی جنین ام بیش جنین کل جنین روزی لاتناوی جنین belki de cihane tevahi jî peyama ke bi awayî jî tê dayîn di girîngiya vê mitingê de jî em dikarin bêjin tiştekî dîsa bi vî awayî derket bi rengekî bi vî awayî dengê jinan derket bilind bû. Yani şu vecihine zaman salan ejin hemberi hişmendiya meritiye hemberi hişmendiya tündiya meritiye tekuşineki berfadaneki behem padmeşine serida revere gelle Kürt brezo calan hatta jin azat neve yani gelle Kürt azat nabetin ama emhe bejin yani emji jin بيستحب تسباتي حتى إيرو حمي قادان دا خوي دركتنا بيواجو بيشنجي جن دكان جن سردا قطنا جناجي بيجن حتى ريبري قالي كرد بريزو جانان آزاد نبه جن آزاد نابن قالي كرد آزاد نابه قالي بندست آزاد نابه والدا جنجي آزادي أخوة آزادی ربری گلی کرد داد بینن والدا یعنی ایرو که امبری خدنی سردا جیانا روجاوای حتی آواکرن پیشنگی جناب حتی آواکرن او شورش جناب حتی آواکرن او جیانا دموکراتی اکولوژیک آزادی جنی روشلاتا ناوین دا بیه میلک بو همه جیهانی felsefe jin jiyan azadi neytune slogane ke binge have azadiya jineye binge have azadiya jinin cihani tevahiye iro ke ev felsefe bu hemi jinabiye mila beri xaddena Afganistan'e jinin Afganistan'e hemberi rejima Taliban'e felsefe heri peşketi jin jiyan azadiye beri xadene İran'e hemberi rejima molla rejimiye ev felsefe jin jiyan azadi bu hemi jinabiye rızgar kirin bu hemi jinabiye Armanca bengehiya azadiya jini yani ve alıda serida bu pevajoy xoyi derketina pevajoy jin hemi qadan da peşengin çünkü ev felsefe azadiya jini
rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan paradigma rêya sêyemîn ve derketî holê heta nehe hemî qadan da jin bo azadiya rêberê gelê Kurd, bo azadiya civakê, bo azadiya û tenduristiya pêvajoyê hemî qadan da pêşengin. Serê da mîtînga da ew dengê jina, rengê jinê, keda jinê hemî qadan da pêş ketiye. Yani îroke ew piskirekê em dibêjin Kurdistanê bigire Tirkî da rojê çar jin têne qetilkirin. Ew qetilkirin ne qetilkirinekî rêzêdane. Em dizanin ew qetilkirine serê da ew qirkirina jinê sebebê wa ew polîtîkaya ne. Ew polîtîkayên bê cezasizî yani ve alıda jin dengê xwe bilind dikin hemberî qirkirina jinê, hemberî qirkirina ekolojiyê, xezayê, hemberî va piskirekên polîtîkayên şerê tevahî jin pêşengên hemî qadan da, hemî aliyan da, hemî golanan da jin pêşengiyê ve pêvajoyê dikin serê da bo azadiya rêberê gelê Kurd bo tenduristiya pêvajoyê dengê xwe hemî qadan da bilind dikin. Îro şûn da jî jin pêşengê vê pêvajoyê ne bo pêşengê aşîtiyê, pêşengê demokrasiyê, pêşengê weteviyê jin dikin. Me bawerê îro şûn da jî hemî qadan da heta aşîtiyekî rûmet bête vê welatê jin tekuşîna xwe, berxwedana xwe her qadê da tê berdewam bike. Hevala gülşen bêjin gelek spas maliyê ava ji bo ku tîrobûyî mêvana me tiştekî dawiyek lê zêde bike kerem bike. Ez spas dikim bo we bo ked û emekê ve yani armanca me serê da pêvajoyê xweyî derketina pêvajoyê xweyî derketina aşîtî û demokrasî û wetevî û azadiyê ye ama ya sereke serê da bo tenduristiya pêvajoyê gerek dem û dest rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan fîzîkî azad bitin ev jî tabii ki tekuşîna me berxwedana me ve tê me bawer e roj bo rojê em ê tekuşîna xwe berxwedana xwe zêdetir bikin serê da jin pêşengiya vê pêvajoyê dikin hemî qadan da heta jiyanekî azad jiyanekî rûmet aşîtiyekî rûmet bête vê welatê em ê xebatên xwe berdewam bikin. Gelek spas maliyê ava. Ez spas dikim. Belê guhdarên podcasta Azadiya Welat me vê heftiyê jî hewl da ku em bi yek ji rê hevala xwe Gülşen Qurt re me behsa mîtîngên ku li bajarên Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo çerçoveya mîtîngên azadiyê de hatî kirin. Me hewl da em berê xwe bidin mîtînga û peyama ji mîtînga derketî çi bû. Em vê heftiyê jî gihaştin dawiya podcasta xwe heta bernameyeke din bimênit xweşiyê de dem baş.